Birêz Ednan dema we xweş be. Sibe konferans li bajarê Qamişloyê tê lidarxistin. Ji bo vê konferansê amadekarî beriya niha bi demekê hatiye kirin. Giringiya vê konferansê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê di kîjan astê de ye? Wê bandoreke çawa li ser pêşeroja Kurdan li Sûriyê bi giştî bike? Kerem bike. Silav û rêz ji bo we û ji bo hemû guhdar û temaşevanan. Bêguman konferansê netewî ya ku li Rojavayê Kurdistanê wê bê lidarxistin ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê girîng e wê ji bo her çar perçeyê Kurdistanê pêwîstî bi kongira netewî Kurdistanî heye. Lê di şert û mercên Rojavayê Kurdistanê taybet derbas dibe. Ji destpêka şoreşa Nozê Tîrmehê û berî wê jî pêwîstî bi kongrek netewî hebû heme partî, heme kesayet û siyasetmedar û rewşenbîr pêwîstî hebû ku yek helwest be, yek nerîn be û lê vegerek kurdî ji bo Rojavayê Kurdistanê taybet di roja îro de û ji bo her çar perçeyê Kurdistanê jî hebe. Yanî her kes dîroka Kurdistanê dixwîne. 28 şoreşê Kurdî rabûn. Bi hezara şehîd dan, bi hezara cangorî dan. Lê timî em wekî miletê Kurd timî di asta eskerî de, di asta lehengiyê de bêguman ew yanî nîqaş li ser nabe. Lê di dîroka Kurdistanê de yekem car kongrek netewî Kurdî ji bo gelê Kurd li perçakî Kurdistanê wê çêbibe û bêguman tevlêbûn û bandora xwe ji bo her çar perçeyê Kurdistanê ye. Bi taybet di dema me yî niha de em wekî Rojavayê Kurdistanê Kurdên di hundirê Sûrî de bi guhertina rewşa Sûrî ve, bi hilweşandina rejîma Be'es ve û bi hatina HTŞ'ê li ser rêveberiya Sûrî pir muadele yên siyasî di hundirê Sûrî de hatin guhertin. Em jî wekî Kurd, wekî miletê Kurd bi partiyê xwe, bi rewşenbîrê xwe, bi kesayetê xwe, bi hemî Kurdê xwe û em jî xwe li gorî vê muadela siyasî ya ku di hundirê Sûrî tê guhertin, her kes zani jî yanî destên ji derve di hundirê Sûrî de dişixulin û resm û nexşên nuh tên danîn. Eger em wekî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi kongrekî weke vî kongrî û bi yek helwest û yek deng dernekevin û nebin lêvegereke siyasî netewî ji bo Rojavayê Kurdistanê wê dîsa jî dîrok xwe vegerîne ku çiqas car di hundirê dewletê Tirk û Faris û Ereb û Ecem de miletê Kurd bê maf man û heta nekî niha jî wê êşê em dikişînin. Ji bo haziriyê kongrê, haziriyê kongrê hazirînê xurt in, bi kêfxweşî di nava milet de hem jî di nava partiya de, di nava sazî û kesayetê Kurd de bi kêfxweşîkî mezin û bi moralekî mezin e. Yanî heftiyeke şara Rojavayê Kurdistanê, miletê Rojavayê Kurdistanê hemî rojev konferansê netewî Kurdî yê. Lewra her kes zanê ku ku hêvînê pir mezin di vî konferansî de wê encam ne pir baş ji bo ked û parastina zarokên vê civakê yê ku heqas xwîn heqas xwîn rijandin û kesê ku niha jî di çeberê şer de me diparêzin ku ev kongir bibe kongirek helwesta xwedîderketin li heqas destkeftiya û parastina miletê Kurd wekî mafên Kurdî di hundirê her çar perçeyê Kurdistanê di hundirê her çar dewletê ku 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 perçeyê Kurdistanê jê ne. Bele. Bele gelekî spas Ednan Kala endamê Komîteya Amadekar ya Konferansa Neteweyî ya Kurdên Rojavê Kurdistanê ya Kurdî.